Fermandarekî Pêşmergeyên Kurdistanê ragihand got 140 gundên Kobanî hatine azadkirin. Çavkaniyekî meydanî jî eşkere dige got tevaya aniya başûrî Kobanê bi destê hêzên Kurdî de ye. Fermandarên hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li bajarê Kobanê di hamgergerî ragihand got hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê û şervanên Kurd YPG û YPJ aniyan Kurdan hejmara gundên nû li başûrî Kobanê azad kirin û got jiyana birgiriya li cemcekdarên Daişê nemaye. Roja 26 çileya sala 2015 şervanên Kurd û şervanên muxalefeta Sûrî karin bi piştgiriya hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê û alîkariya firokeyên hevpeymanan bajarê Kobanê ji çekdarên Daişê paqij bikin û kontrola xwe bi ser wî bajarê bisepînin. Ji wê demê ve proseya azadkirina gundewaran dest pê kiriye. Di vê derbarê de çavkaniyekî meydanî ji bajarê Kobanê ragihand got şeva borî hevdê sibê hêzên Kurdî gundê Zexlet Qomiş û birxebatan azad kirin, her wiha girê sêfiyê stratejîk kontrol kirin. Heman çavkaniyê da diyar kirin ku hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê topxaneya xwe li ser girê sêfî pêç kirin. Ew gir jî tevayên naviya Sirînê û heta biraxera Xozê kontrol dike. Niha jî çekdarên Daişê bertovbarana hêzên Pêşmerge û êrişên şervanên Kurd gundê Sirînê vala dikin û ber bi Eyn Îsa û Reqayê ve diçin. Çavkaniyan diyar kir gonhariya rod ku li bajarê Kobanê bi destên hêzên Kurdî de ye. Bi vê yekê aniya başûrî Kobanê bi tamamî hat azad kirin. Li gorî çavkaniyên mîdyayî nîzî 400 ta 420 gundên Kobanê hene. Got roja 16 Hezêranê sala borî çekdarên Daişê dest danîbûn li ser wan.